Bajarê Rihayê Bakurê Kurdistanê wekî bajarê pêxemberan tê pênasekirin. Yek ji van pêxemberan jî Hezret Îbrahîm e. Li gorî ku di ayetên 68 û 69 ya sûreya Enbiya ya Qur'ana pîroz de jihatiye qal kirin, kralê wê serdemê Nemrûdê Kenan ji ber ku baweriya wî red dike, Hezret Îbrahîm bi menceniqê davêje nav agir. Lê belê bi fermana Xwedê agir dibe av û dar jî dibin masî û derdora gulê jî dibe baxçe û tiştek bi Îbrahîm pêxember nayê. Ji wê rojê heta îro ji vê gulê re tê gotin ku gola Xelîlurrahman angu Îbrahîm Xelîl. Li gorî gotinan qîza Nemrûd jî bawerî bi Îbrahîm pêxember tîne û ew jî xwe davêje nav agir. Lê li cihê wê jî goleke çêdibe û ji bo wê gulê jî gola Eyn Zelîxa tê gotin. Ev gul bûne sembûlên bajarê Rihayê, bi hezaran geşterên xwecih û biyanî serdana van gulan dikin. And I'm from Tucson, Arizona, in the United States of America. Ez ji Arizonaya Amerîkayê hatime ku serdana wan şûnewarên dîrokî bikim. Li vê derê gelek berhemên hêja henim. Hewa germ e, lê dîtina wan berheman jî xoşiya me diçim. Bi rastî jî ev der hêjayê serdanî ye. Turkish is wonderful. Turkish is nice. Tirkiye welatekî gelek xweş û hêja ye. Mirovên vê derê gelek baş in. Ez ji Tirkiyeyê hez dikim. Gula Îbrahîm Xelîl 105 metreyan dirêj, 3 metreyan firah û 3 metreyan jî kûr e. Di nava gulê de masîpan hene û ev masî demek wekî daran xwar bûn. Masî ji şênîyan ve pîroz tên qebûl kirin û nayên xwarin. Her çi qas di mehên havînê de hejmara kesên ku serdana gulê dikin kêm bin jî di her demê salê de serdêrên gulê hene. Ji ber ku Îbrahîm pêxember wekî bapîrê sê dînên semawî angu yahudî, xristiyan û îslamê tê qebûl kirin, ji her olan kes serdana vî mekanê pîroz dikin. Bosnalıyım ama Almanya'da oturuyorum. Ez eslê xwe de ji Bosna hersekê me, lê belê li Almanyayê dijîm. Em li van berhemên dîrokî digerin. Bi dîtina van berhemên qedîm ez gelek şabûm. Rêberekî me heye ku ji me re qala dîrok û berheman dike. Min berê ev derd internetê de dîtibû, lê ez niha li vê derê me. Ez gelek bi kelecanim. Niha li Mêrsînê me jî, Mêrsîn dê xweş e û Mêrsîn rivekî urfê nabe. Urfa pir xweş bûye. Her tiştî xwe xweş e yani. İnsanê xwe, çevra xwe, gol, ziyaretê xwe, pêxemberler şehriye daha in li vê xweştir çeke. Li gorî ragihandina berpirsên qada geştyariyê, hejmara geştyaran li bajêr zêde bûye û piraniya otelan ji sadî sed tijîne. Armanca berpirsên qada geştyariyê ew e ku bikaribin di sala 2019 de 2 milyon geştyar bînin bajarê pêxemberan angu Rihayê. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Riha.